Keko bêje, bêje bira me wergirin. Yarî xilas dibe, Amed dibe şampiyon. Başkanım. Bira me wergirin Bursayê. Bir gol daha be ya. Bir gol daha ya. Evet! Ew Afîka dawîn bû û Amed bû şampiyon li Somayê. Ew tribînên Amed Sporê ne. Ewana rahînanên Amed Sporê Seroka Oda Bazirganiyê Mehmet Kaya ye. Serokê Amed Sporê. Başkanım ilk duygularınızı alabilir miyiz? Nihayet şampiyonluk yakıştı da Amed Spor'a. Zor oldu ama iyi oldu. Herkese buradan kutlu olsun bu şampiyonluk. Çok teşekkürler. Serokê Amed Sporê Aziz Eladil Bameye. Şampiyon olacağız. Şampiyon olduk. Şampiyon. Şampiyon olduk. Niha xelkê Amedê li benda we ye. Peyama we çi ye ji xelkê Amedê re? Belê. Alo. Alo. Zû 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 zû. Geliyorlar. Deng kêm e, deng zêde bikin. Deng, deng, deng. Deng kêm e, deng kêm e, deng kêm e. Deng zêde bikin. Belê Amed Spor êdî şampiyon e li Someyê 1-0 Amed Spor bi pêşî ket û em dikarin bibêjin ku êdî Amedê ew xul weke şampiyon bi dawî anî û derbasî xula yekemîn bû. Ew e Serokê Amed Sporê Azîz Elaldi ye. Canlı yayındayız. Em dikarin hêstê we yên ewil bigirin. Şampiyon olacağız. Şampiyon olacağız demiştik. Şampiyon olduk. Pîroz be, pîroz Piroz be. be, piroz be şampiyon. Serokê Amed Sporê Azîz Elaldi bû. Parlamenterê CHP'ê Sezgin Tanrıkulu Serkeftin, serkeftin, serkeftin. Belê, Nahit Erenevcî Bijî Serokê Amed Spor! Baroya Bijî Amedê ye. Amed Spor! Amed Spor! Bijî Amed Spor, her bijî Amed Spor. Belê, Amed Spor şampiyon e. Weke hûn dibînin Serokê Baroya Amedê, Serokê Yaneya Amed Sporê hevûdin pîroz dikin. Serokê Odeya Pîşesaziya Amedê Mehmet Kaya li cem me ye ku yek ji em bêjin mîmarê vê tîmê ye, yek ji mîmarê vê serkeftinê ye. Em di weşana zindî de ne Seyda. Hestên we yên ewil çi ne? Xelkê Amedê li benda we ye. Serkeftin Amed'e abi. Zor oldu, iyi oldu, temiz oldu. Devam edecek bu şampiyonluklar. Kürtler özlemişti bunu, bu zaferi. Herkese kutlu olsun diyorum. Belê weke hûn dibînin li yarîgeha Atatürk ya Somayê ku weke yarîgeha Amed Sporê be ji ber ku alîgirên Amed Sporê îro ew yarîgeh dagirtin, alîgirên Amed Sporê zêdetir bûn ji yên Soma Sporê. Ji gelek bajarên Tirkiye û Bakurê Kurdistanê bi hezaran kes îro herikî bûn vê navçeya Manîsayê ku nêzîkî bajarê Îzmirê ye. Ji ber wê yekê jî em dikarin bibêjin ku ne ku ne weke ku Amed Spor li deplasmanê be, lê weke ku li yarîgeha xwe bi xwe bilîze li vê derê di deqa 49an de golek avêtin û bi ser ketin. Amed Spor ew demeke dirêj e ku hewl dide bibe şampiyon her wekî din here kî derê here kîjan bajarê kîjan yarîgehê rastî êrîşên gelekî zêde dihat Amed Spor lê îro tevî hemû wan dezavantajan tevî wan hemû êrîşan wan hemû rêgirên ku li hemberî Amed Sporê dihatin kirin li pêşberî alîgirên xwe bi hejmareke zêde Amed Spor bi ser ket. Tîma Amed Sporê weke hûn dibînin niha digel alîgirê xwe ye. Em di nava em di nava rêveberiya Amed Sporê de ne. Serokê Amed Sporê, palpiştên Amed Sporê, sazî û dezgehên Amedê, parlamenterên Amedê bi hezaran Kurd îro li vê derê bûn. Em dikarin bêjin ku bajarê Somayê ji bo Amed Sporê bû bajarê serkeftinê. Li Amedê êdî pîrozbahiyan em dikarin bêjin ku dest pê kiriye. Li vê derê doh Batman Petrol Spor ku li bajarê Manîsa bû li heman bajarê bû. Batman Petrol Spor jî li vê derê bi ser ket bû şampiyon. Ev bajar him ji bo Amed Sporê him ji bo Batman Petrol Sporê bû bajarê serkeftinê. Em di nava pîrozbahiyên alîgirên Amed Sporê di nava rêvebirên Amed Sporê de ne. Ji serê sibehê ve ji gelek bajarên Bakur, ji gelek bajarên Tirkiye bi hezaran kesî berê xwe dabûn vê yarîgehê de bibin şahidê şampiyoniya Amed Sporê. Di dawiya dawîn de jî Amed Spor wekî me gotî ji destpêka sezonê ve ku Şampiyon Amed, şampiyon Amed, Amed. Amed Çok bekledik ama bugün olduk. Çok bekledik. Ez ji İstanbulê hatime, İstanbulê. Stenbolê hatine. He, wala ji İstanbulê. Belê ji Stenbolê, ji İzmirê, ji Aydınê, ji Manîsa, ji Denîzliyê, ji Konya, Enqere, Eskişehir, ji Nevşehirê bi hezaran kesî xwe gihandibû vê derê. Amed Spor hefta çûyî li yarîgeha xwe li pêşberî palpiştên xwe hewl da bi ser bikeve bibe şampiyon. Lê qismetbûna şampiyonê li vê yarîgehê bû, li vê derê bû. Weke hûn dibînin tîma Amed Sporê niha flamaya xwe, ala xwe li nava yarîgeha Soma Sporê hildaye. Pîrozbahiyan li vê derê dest pê kiriye. Di nava coş û xiroşeke gelekî zêde de ew tîm îro gihîşte vê derê. Ji şefeqa serê sibehê ve li dora vê yarîgehê bi hezaran kesên ku ji bajarên cuda cuda hatibûn pêşwaziya Amed Sporê kirin. Bi kêf û qerebalixiyeke gelekî zêde, bi mêvanperweriyeke zêde ya tîma Soma Spor û serokatiya wê yanê ya Amed Spor gihîşte nava vê yarîgehê îro. Hemû şert û merc goncav bûn ji bo serkeftina Amed Sporê. Her kesî karê xwe berdebûn li çaraliyê Kurdistanê li tevahiya cîhanê. Çav û guhê Kurdan îro li yarîgeha Atatürk ya Soma Sporê bû ku Amed Spor bi ser bikeve bibe şampiyon û weke şampiyon vegere Amedê. Ew yek jî pêk hat waye êdî Amed Spor şampiyon e di lîga yekem de ew ê êdî bilîze. Li yarîgeha Atatürkî ya Somayê coşeke gelekî gelekî zêde bi rê ve diçe. Ewara yarîzanên Amed Sporê hatine pêşberî palpiştên xwe pîrozbahiyên bi qelebalixeke gelekî zêde bi kelecaneke gelekî zêde ew pîrozbahiyan li Somayê li Manîsayê dest pê kiriye. Li tevahiya bajarên Bakurê Kurdistanê em dikarin bêjin ku niha pîrozbahiyan dest pê kirine. Amed Spor ew ê weke şampiyon li mala xwe vegere. Diyar e li Amedê niha di vê saetê de di vê kêliyê de erd û ezman dihêje. Ji ber ku ew tîma ku rastî rêgiriyên gelekî zêde dihat, rastî êrîşan dihat bû şampiyonê xula xwe û êdî ew ê weke şampiyon li mala xwe vegere. Ewana jî alîgirên Amed Sporê ne weke hûn dibînin her yek ji wan Ji bajarekî cuda cuda hatine zarok in, jin in, kal in, pîr in, eynî weke ku li Amedê be ew maç yarîzanên wan bi vê palpiştiyê hatin pêşwazîkirin. Binêrin hejmareke gelekî zêde ye ya alîgirên Amed Sporê weke wan di dîmenan de dibînin. Alîgirên Soma Sporê grûbeke biçûk bûn lê em bêjin ku yarîgeh bi temamî Ji alîgirên Amed Sporê re hatibû veqetandin, vaye ew coş û kelecan, ew coş û kuroşa ku li Somaya dest pê kiriye em tînin ser ekranên we. Amed Spor êdî weke şampiyon li mala xwe vedigere.